بحثا پروژه یاسای دروژه و هر کسی دیه گوتو بیج لسرته نکرن لی حتانها آراست کس نزانه چه دناوروکا و پروژه یاسای دیه هاتیه نویساندن یان هین و وره نویساندن افجی نزیده زلاله بشه اوروپای هیه و کل خو بگرل اوروپای چند کس دویج ور وگرن یان دوی وگرن از اجبریز عبدالله دمیرباش بپرسم سروکی بری شارداری سوری ج سویسران ها لگل میا او بخوجی لأوروپای و نکاره وگره ترکیه و باکوره کردستانی بریز دمیرباش تو بخیر هاتی روداوی دم باش دم باش سلام ریز هموش کردستانیارا سرچاوا گلو تو زانیارین و درباره و پروژه یاسای ده هنه کیج و کاربه پشتی و پروژه یاسای وگرج اوروپا بتایبتی دیسا سریدا سلام ریزی خواه همو تماشاوانان کردستانیا دکم aslında Navaroka vizagone em tükes nizanın. Tenî spekülasyon hene, gotin hene û filan hene bivan hene. Ama servî esasî em nikarin aslında nedeni xwe bêjin, pêşniyarê xwe bêjin, fikrê xwe bêjin. Ama em karin vî tiştî bêjin. Mana vîzagonê çi ye? Di dîroka tekkuşîna gelê Kurd da û têkiliya gelê Türk aslında demek ki nûye. Ev zagon ti xizmetê wî bike neke. Du emîn ev zagon derxistina wî dike niyeta çarewî çawa. Aslında ev zagon herî tişt wek em bêjin înşakirina برز دمیرباش خویای پرسکریکک ده پیوندیه ده اینترنتی ده هیا دنگیتا بباشی ناکی جمع دبه کنها باشتر به تدکاری جاره کدن با خفیش کرما خوره؟ بله دیسا سلاو رزی خود کم؟ بله ده امین امکارمی تشتی بیجن اف زاگون هن نوارو کاوی نزانن هن اک سپیکولاسیون هنه لی مسئله نه اوه ev zagon ti xizmeta têkiliya Kurd û Tirka çi qabike? Niyet çi ye? Di emîn ev zagon ti niyeta dewleta Tirk ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd niyeta wî çi ye ti zelal bike. û ji vî pêda Brez Demirbaş yani hikûmet ji destpêkê ve dibêje ev proje yasa tu pêwendiya wê mesela Kurdaran nîne tenê ji bo vegera gerîlayên PKK'ye û ew ên ku li Ewropa ne. Yani hûn jî ne duê baweriyê de ne ku wê çarçove ev be? Em jî dibin lazim e niyeta wan ew be jî ev gav bibe sebeba niyeta pirsgirêka çareserkirina Kurd. Ana binêrin programa Partiya AKP em bixwînin bira ev zagon xizmeta wî rapora û programa AKP bike bese. Yani em dibînin ki programa AKP, programa CHP da ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd gelek em bêjin xal hene û pêşniyar hene, gav hene. Bira ev zagon madem ki ji bo temel evî tiştî bingehiye lazim e bingehî bi sağlam bê havêtin. Yani aslında ev kanun ev zagon dibe sebebê temelê pirsgirêka çareserkirina Kurda niyeta devleta çi ye? Ana PKK êdî ji ortê rawye. Gotiye ki em êdî çek nakşînin. Ama sebeba PKK derketina wî çi ye? Çima silah girtiye? Pirsgirêkekî li ortê de heye lazim e mesele divî mijara çekberdanê de nemîne sebeba niyeta pirsgirêka çareserkirina Kurd. Em dibêjin lazim e AKP yani li programa xwe li pêşketinê xwe jî xwedî derkeve bese. Bele, Brez Demirbaş hinek gote got hebûn ku
AK Partiye به هماهنگی لگل دم پارتی ناوروکا و پروژه یاسای گوتوبیش کریه و آماده کریه دم پارتی دوی درباره ده تشتک جواره گوتیه گلو ناوروک چیه کم زیده هون تشتکی سر دزانن؟ Yani em hên nizanin naverokavî. Yani gelek gotin tên gotin, gelek tiştekên gotin ama hên tiştekî zelan nine. An ji ber wî jî em karin wî tek tiştek bêjin. Ev pirsgirêk 100 sale li ortaya. Ev pirsgirêka statüye, nasnameye, zimane û çand e. Eger devlet بله sala 21 da Tekiliya Kurd û Tirka nû da ava bike. Di rojelata navîn da Tirkiye bibe devletekî seretayî rêka xwe çareser bike, lazim e ev kanûn xizmeta vî bingehê bike. بله. Yani ev destpêk e. Em nabêjin di vî kanûnê de her tişt bê çareser kirin. Em wî nabêjin. Lê destpêk çika erênî be, çika pozîtîv be, ji wî pêda jî êdî lazim e ji bo çareserkirina Kurd şert û şert mercên demokrasî avakirinê re dibe bingeh. بله. Ji bo wî ev girîng e em dibêjin. بله برز چند کس لأوروپای هنه وکه ود روشا وده کو نکارن وگرن دخوازن وگرن لی نکارن وگرن جزل سروان هنه لهویا یاسای کنه کو وگرن تخمینا چندن؟ Yani bi dey hezaran insan hene û hên jî insan tên. Yani nebêjin ki êdî hên insan hatina wan kêm bûye. Herkes di vî hêviyê da yekî rê û rêbazê tekoşîna demokratîk û tevlîbûna jiyanekî demokratîk ew di vî hêviyê da ne û em van tişta bendenekî tibibe. Di vî mijarê da Birêz Mesûd Barzanî, Birêz Nêçîrvan Barzanî, Birêz Mesrûr Barzanî jî ji bo vî pêvajoyê gelekî tiştên balkêş û bi rûmet û xizmeta me kirin. Yani ev pêvajoyê da bi rastî rola wan jî pir girîng bû, ez spasiya xwe jî ji wan re dikim. Hikûmeta başûr di vî pêvajoyê de rolekî erênî lîst, lazim e ji vî pêda jî rolekî erênî bêtir bilîze. Hem ji bo pirsgirêka Kurd û hem ji bo Yekîtiya Kurd û Kurdistan û hem jî di pêvajoya demokrasîbûna Tirkiyê da Kurd û Türk nû da ava bikin, lazim e rola xwe dîsa bilîzin. Ez spasiya xwe dikim dîsa ji wan re. بله برز دمیرباش و اگر پروژه یاسا درکت هونه چاوا وگرن دناوا خود هون لسروه که دا آخفن یک بی یک وکت تاکه کس هونه وگرن یان ببریاره که مرکزی و بکوم هونه وگرن Kes divêk zagone de herkes fikrê xwe jî dibêje û tê nîqaşkirin jî. û gelek deveran da jî têbê nîqaşkirin. Ama wek min got lazim e her du alî jî rûmeta wan bê parastin. Yani nîqaşa em bêjin poşmanî ne poşmanî filan bêvan gerek di wî mijne xitme. بله Her du alî jî rûmeta mirovahiyê biparêzînin, rûmeta gelan û netewa biparêzînin, ser wê esasî wî kanûnî çêbe. Û kanûn bibe bingehiya rê û rêbazê çareserkirina demokrasiyê. Eger Tirkiye vî gavê babêjê, ez babêjim di rojelata navîn da ti bibe dewletekî seretayî, Kurd û Türk wê çaxetî îtîfaqekî dîrokî nû da ava bikin. Lazim e ji bo vê tiştî gava bêhavêtin. بله هیویا و هیه Dubare هیویا و هیه اف پروژه یاسا براستی و مسئله چاره سر بکه ببه دست بیکک yani hêviya me heye ama bêbaweriya me jî heye. Birêz Öcalan di vî tiştî de rola xwe lîstiye lazim e statûya wî jî diyar bibe. Ji bo wî ev makezagon hên nîqaş tê kirîn em jî fikrê xwe dîsa dibêjin. Lazim e pêşev devleta Tirk van pêşniyaran van guftûgohan bîte ziman û gora wî ok. Dîsa ez dubare dibêjim AKP yani programa xwe jî hereket bike
دیسا aslında pirsgirêka Kurd çareserkirina wî da vî zagonê gora wî derdixe. بله Dubare yani rêveberiya Herêma Başûr ra dîsa dubare bengawaziya xwe dikim. Ew roleke xweş erênî lîstine Birêz Mesûd Barzanî, Birêz Nêçîrvan Barzanî, Bafıl Talabanî, Mesrûr Barzanî dîsa dîroka xwe ser vê esasî bilîzin wê çaxê em ê hemû bi dilxweşî, bi dilgermî tevlî jiyana demokratîk û têkiliya Kurd û Türkan û da avakirinê em ê tevlî bibin. gelekî spas birêz Abdullah Demirbaş serokê bereyê şaredariya Sûrê ya Amedê tu ji Swîsrayê gelme bûyî zor spas. Lavrê serçava.